Belê bînaran, her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê helbete dikevine Helebê. Helebê bi paytexta aboriya Sûriyê ya berniyas e. Helebê bajarekî gelekî mezin e û Helebê bêguman bajarekî fire pêkhate ye ji ser esasê netewî û mezhebî û ayînî û heta dawiyê. Kurd jî kebûna wan li wir hene. Lê taxên Kurdan xwedî cografiyek, topografiyekê gelekî ciyawaz in. Ev taxên Kurdan taxên bilind in. Yên pêz in, wekû serê çiyayekê binye, ew ê li ser van taxan be, hemû Heleb li bin destê wî ye, hemû Helebê dinêre. Ber helketina wan ya cografî gelekî bi zehmet e, bêguman têkevine van taxan. Piştî 2012 ev taxa destê Kurdan de bû. Rijêma Esed gelek hewl da van taxan kontrol biket. Heta kîmya jî lê da li 2014 û 12 û heta dawiyê. Ev grûpên çekdar jî hewl didin her çawa bibe evan du taxan kontrol bikin. Lê dibe eger şer berdewam bike li gor çavdêran êdî şerekî gelekî tund be yanî wê qurbanî jî gelek li pey hebin. Lê ya bi zehmet e ji ber ku ev taxe gelek helketineke wan, cografyeke wan ya pêse ye, topografyeke gelekî pêse ye. Berhal mêvanekî me hêja ye. Birêz Mistefa Ne'mo. Ew ji Helebê digel me ye. Eger berhev em ê vê pirsê digel nîqaş bikin. Helbete temaşevanê ca te dît beyannama Serok Barzanî hebû sebaretî rewşa ku li Helebê heye cenabê Serokî bi eşkere bû raya giştî aliyên peywendîdar ser astê herêmî nêvdewletî dibêje Kurd li hember qetlîameke cidî dane Kurd li hember siyaseteke şinavbirina nejadî dane dibêje em hêvîdarîn ku rewşa Kurdan ev pirsgirêka ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heye bi rê û rêbazên diyalogê bête çareserkirin êdî nebîte şerekê neteweyî li dijî Kurdan Mîna ew e ku li dijî Durziyan li Suweyda li başûrê Sûriyê ev hêzên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê encam dane te dît li wir çi qetlûam hebû li hember Elewiyan li paravên Sûriyê li sahilê encam daye bi hezaran Elewî hatine kuştin. Heta li Humsê li gelek deverên nû ku ev tolhaldana mezhebî ya nejadî ya ya tund hêşta di rojevê de ye. Cenabê Serok Barzanî daxwazê dike ku bi rêyên diyalogê ev pirsgirêke were çareserkirin, hawlatiyên sivîl nebine qurbanî, êdî careke din Kurd ser mal û milkê xwe yê resen nehêne derbiderkirin, awarekirin, qetlîamkirin. Helbeta hûn dizanin weke mêvanê min jî Ramî Ebdurrehman gotî ku ew berpirsê Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan e baş haydarî rewşa Sûriyê ye. Te dît li hember Kurdan û doza Kurdan û pirsa Kurdan ew teedaya li Kurdan tête kirin, Bi dirêjeya dîrokê û heta niha ew çawa bi hêrs bû, çawa tund bû, ji kurdeke herî neteweperest tundtir bû. Ji ber ku ew rastiya rewşê dizane, dizane gelo ev milete çi xedir lê tê kirin. Birêz Mistefa Ne'mo, siyasetmedar ji Helebê digel me ye. Birêz Mistefa dema te baş be. Di nava Helebê de niha rewş çawa ye gelo me behsê rewşê bike. Rewşê Helebê ji duh de alozî ne hene, şer heye. Şerek çêbûye, qewimîye di duh de xelk venedigeriya harê xwe. Ana heta saet sisê muhletek dabûn. Gelkî daniştwanê her di taxa çûn Efrînê, çûne harê din û ana şerek alozîk heye. Sist dibe û germ dibe. Belê, yanî rewşa mirovî çawa ye birêz Mustafa? Rewşa mirovî gelkî zehmet e. Rewşa mirovî yanî xwarin tune, sotemenî tune ye. Ew top dadikevin şer e yanî. Û xelk gelo aware dibe, derbider dibe? Xelk bi seda û hezara aware dibe. 500,000 kes di harê de heye, pir ciwan gihîştin Efrînê, gihîştin harê dorê û hinek jî le bi wê bimînin yanî. Nikanin derine xwe tune ne derkevin. Gelek derketine. Efrînê, ji Ehresê, ji gundê dor Helebê gişkî çûn, pir çûn yanî. Û rewşa şer çawa ye? Pevçûn çawa ne? Berhevkariyên grûpên çekdarên Şamê gel û çawa ne? Ew hêşta enî tu astê metirsiyê çawa dibînî birêz Mistefa? Tu zanî 12 sal e Şêx Meqsûd Eşrefiyê berdewam di bin gef û şerran de ye. Ewa vê carê ciyawaziyayê digel yê berê. Berê şer dijwar bû, ana jî kijan saetê, kijan deqê şer çêbibe aloziyê xwe heye û metirsîk heye. Yanî wextê ku tu li sivîl bî, tu li malê xwe bî, topik li bînayetê te keve, li avahîkî keve, werê rûxandin, ev metirsîk pir zehmet heye. Yanî şer jî yasa û rêsayê dixwe ne birêz Mistefa prensîpê dixwe ne dema tu du aliyên şer şerê li dijî hev du dikin ji xwe ew dizanin kîrê ye ew li kîrê ye. Yanî çawa yanî ev şera wisa ye baweke heremekê eşwaî grûpên çekdar van taxan topbaran dikin gelo? Ev şerê çêdibe bê prensîp e yanî kesik nizanê wê li ku bikeve ye ev topê tu davê nizanê li ku bikeve. Ew meseleyê mafê mirova û însanetî û filan di şer de pir cara li va Rojhilatê Navîn tune ye ev mesela. Taybetî li Sûriyê, li Sûriyê taybetî. Erê wekê te gotiye ev prensîp Em salê 2012 de di şer de Gelo bo li Helebê bi tenê hûn taxên Kurdan têne armanckirin, têne îstîhdafkirin. Hûn vê yekê bo dibînin gelo fêlen hîn metirsîne li ser wan an ji ber ku hûn Kurd in? Ji ber em Kurd in yek û ji ber naxwazin kesin ji xeyna wan di va Helebê de hebê. Ew dixwazin ev di taqana jî bin desthilatê wan de bê û bi rengê dixwazinî umûra bimeşînin. Rewş bimeşînin. Qebûl nakin hinekî din li Helebê hebin. Belê, Birêz Mistefa, xelkê Helebê bi taybetî nûnerê wan Nûrî Şêxo daxwaz ji cenabê Serok Barzanî kiribû ku rewşa wan li ber çavgirî li hewarê bê. Serok Barzanî jî berî demijmêrekê, demijmêr û nîvan beyannameyeke fermî hebû. Tê de daxwaz kiribû ku êdî teedda û şer û hêrişên li ser Kurdan li Helebê bihête ragirtin, rawestandin. Pirsgirêk bi rêwrêbazên diyalogê bête çareserkirin. Giringiya peyama Serokî ji bo we û bo rewşek û aloztir dibe tu çawa dibînî? Giringiya nameyê Serok ji her du aliya re tiştkî pir bi qedr e, bi qîmet e. Serok ji hikmetê Serok berê de gotiye Deh sala bidin bistînin, dayîn standinkî çêbikin û û saetkî şer nekin. Şer zirarê xwe pir e û li miletê me jî û li daniştvanê Helebê tev şer wê bibe û nexwast me jî ser kurdê me li her di taxa. Belê û Serok Barzanî dibêje jî pêwîst e bi tu awayekê ev hêriş nebête hêrişa dijî Kurdan, Kurd careke din bêne qetlîamkirin û li ser mal û milkê bab û kalê wan bêne derbiderkirin. Ev e bi xwe ta çend peyamek e ku aliyê beramber têbigihêt Kurd bê pişt û pena û bêyî lêveger nîne êdî. Ev peyama bi xwe peyamkî pir girîng e û di şer de jî Kurd yanî leşker, çekdar zirarê tenê nabînin, sivîl dibînin. Ji ber 400 500 hezar sivîl li va mentîqê heye Kurd in, vana wê zirarkî mezin bibîn. Kesê kesê çekdar kanê xwe di derkîkê derbikê xwe hîmayet bikê. Ev ê sivîl wê zirarê pir bibîn. Em jî dijî şer in. Em dixwazin ev mesela bi guftûgo hel bibê. Şam Şam jî bi hikmet bide bistînê û îdare jî bi wa rengî. Îdare jî di hare ne yanî îdare ne xeterîkê teşkîl nake li ser dewletê bi tenê. Belê kewata Kurd yanî ji aliyê moralê ve ji aliyê menewî ve ta çend berhevin tehediya zirûfekê wisa yê nexweş bikin Helebê yên Kurd mebesta min. Êdî şert û mercên peywendî hinekî tund ji ber ku şer heye rewşeke ne bine cihê ye. Belê birêz Mistefa gelo te haş pirsa min hebû? Kerem ke. Belê me got hûn wekû Kurd li Helebê gelo ji aliyê menewî ve bo tehedîkirina van van hêrişan û van metirsiyê li ser hewa taçan berhevin. Em bi erebî dibên mukrahun exake la betal. Em nehatine ketine va şeriyê. Ev şera li ser me ferd bûye û ew kesê ku hîro îdara esayîşe kesin din in wek kanin bi moralekî bilind wê berevanî bikin ber her du taxa. Bes ev şera ne şerê me ye, ne şerê Kurda ye li Helebê, ev lê ferd bûye. Ha şerê kê ye gelo? Bû li ser we hatike sepandin. Şer ev yanî Wezareta Berevanî û wa grûpê tê de ferq dikirine. Îro gerek dayîn standin çêbibana berî di roja Qesede û dewletê bi hev re rûniştin û dayîn standin va carê û negihîştin nuqtakê û carê din wan Belê. Belê birêz Mustafa Nemo siyasetmedar ji Helebê digel me bû. Gelê spas.